Hevalên hêja, gelê me yê welatparêz, gelê berxwedêr, hûn hemû bi xêr hatine di bin konên şehîdên rûmetê, şehîdên berxwedana Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yê ku li tevahiya cîhanê deng vedaneke berxwedanî û lehengiya rastiya şoreşa gelê Kurd da diyarkirin. Em îro li Dêrekê di huzûra hemû miletê xwe, Saziya Malbatê Şehîdan li bajarê Hesekê ji bo bîranîna hemû şehîdên berxwedanê bi taybet jî ji bona bîranîna Şehîd Rojbîn û Şehîd Dilbirîn em li Dêrekê kom bûne. Civaka xwedî şehîdan ew civakeke gelekî azad û gihaştiye heqîqetê. Civaka xwedî şehîdan ew civaka ku rastiya jiyanê nas kiriye û ji bo wê rastiyê tekoşînekî bê hempar dayîne. Yên ku ji bo her derê gotine çi ji destê me bê ji bo avakirina civakeke demokratîk em fedayî gelê xwe ne. Yê hemû dawiyê dûrî berjewendiyên xwe yê kesayetî ketin hetanî nefesa dawiyê gihiştin asta şehadetê ji bo hemû şehîdên Tevgera Azadiya Kurdistanê, Bi taybet jî ji bona şehîdên berxwedana Şêx Meqsûd û Eşrefiyê em hemû hevalan vedixwînin deqeyekî rêzgirtinê. Şehîd rêberê tekoşîna me ne sax in tu carî namirin. Şehîd namirin! Şehîd namirin! Şehîd namirin! Şehîd namirin! Şehîd namirin! Şehîd namirin! Kerem bikin. Pêl bi pêl bi hezaran kes li ser vê pirê ji bona avakirina civakekî azad gihiştine asta şehadetê. Ger hûn dixwazin mezin bijîn û civaka demokratîk nas bikin, Şehîdên xwe nas bikin û wan xwedî derkevin. Destûrê nedin kesekî bi dilopekî xwîna pekrewanan bilîze. Ger hûn ji bona jiyana bi azad û bi rûmet jiyan bikin, şehîdên xwe nas bikin û wan xwedî derkevin. Ev erkê gelê me yê welatparêz e, Rêberê Netewa Demokratîk Abdullah Ocalan. Hevalên hêja, dîsa jî dîrok şahidê vê berxwedaniya me yê li taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ku di encamê de, Gelek hevalên me ber xwe dan û gihêştin asta şehadetê. Em ê ana destpêkê mafê axaftinê didin saziya malbatê şehîdan Şêrîn Oso bira kerem bike. Warê miyanê çiyayê Seydarê navdar e, bi gelê xwe sozdar e. Şîn û şahî li hemberî dijminên peydar e. Xortan agir sor kirin, bi lehengî şêr kirin. Em natirsin ji neyaran dilê dijmin ji hev kirin. Qet natirsin em kî ne, şoreşgerên mêdî ne. Parizvanên gelan in ji bona welat cangorî ne. Parizvanên gelan in ji bona welat cangorî ne. Di nava malbateke welatparêz ji eşîra Sorekî re yê ku girêdayî çanda dayikê tê mezinkirin. Bi şoreşa Rojavayê Kurdistanê re fikrê Rêber Apo nas dike. Ji bo ku şoreşê ku fikrê Rêber Apo hatiye afirandin biparêze, di sala 2025 an de tevlî nava refên tekoşînê dibe. Bi fikrê Rêber Apo yê derbarê jinê de kesayeta xwe dane hev dike. Bi kelecanekî mezin tevlî nava hemû xebatên bêrdozî û leşgerî dibe. Qasî ku dîrokê lêkolîn dike, hêrsa wê ya li hemberî dijmin jî zêde dibe. Dizane ku gelê Kurd bi tekoşînê bi ser dikeve. Kesayeta xwe li ser zanebûna dijmin danehev dike û xwe ava dike. Bi sekna xwe ya wayrekirî û ji xwe bawer tekoşînê dike hetanî ku dikeve asta şehadetê. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Rêber Apo fêm bike, di sala 2025 an de berê xwe da nava refên tekoşînê. Ew qasî bi hezkirin tava tevlî nava jiyanê dibe û ji jiyanê bi her awayî di hevaltiya wî de xweş dibe û her kes jî jê hez dike. Şehîd Dilbirîn namire, namire, namire. Yek ji pêşengên qehremana Şêx Meqsûd û Eşrefiyê weke hemû rêhevalên xwe Şehîd Ziyad Helek bû. Yek. Ax delal û Ziyadê min, Egîdê Helebê. Tu çûyî sînga Şêx Meqsûd bi te dixemile. Eşrefiyê dinale dibêje, Kuro ka şêxê min î mêrxas. Te rûmeta vî gelî bi canê xwe parast. Tu bûyî asîmanekî herikî ser serê me. Ziyadê Helebê, sembola rûmetê, şervanê gel, fedayê azadiyê. Li Şêx Meqsûd tu bûyî kelha berxwedanê. Navê te ma li her kolan û qadê. Kolanên Eşrefiyê şahidê berxwedan û soza te bûn. Tu wekî volkanekê bûyî li dijî hovetiyê. Te tirs nizanîbû, dilê te polat bûy. Ji bo zarokên Kurdistanê tu feda bûyî. Û şev û rojan tu li ser çepera bûyî. Xew neket çavên te, tu parêzvanê me bû. Îro Kurdistan bi te serbilind e, ey şehîdê giran. Riya te ronî ye heta dawiya zeman. Şehîd namirin di dilê me de ne zindî ne. Ziyadê me tu taca serê me yî. Dengê te li Şêx Meqsûd hîna tê bihîstin. Rûmeta me bi xwîna te hate nivîsandin. Rûmeta me bi xwîna te hate nivîsandin. Ziyadê Nemir şehîdê berxwedanê. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Bi can, bi xwîn em te re ey şehîd. Bi can, bi xwîn em te re ey şehîd. Bi can, bi xwîn em te re ey şehîd. Bi can, bi xwîn em te re ey şehîd. Bi can, bi xwîn em te re ey şehîd. Bi can, bi xwîn em te re ey şehîd. Gelek spas. Hevalên hêja dest deng da. Hevalên hêja hinekî peyamên ji me re hatine em ê nika navarokê bixwîn ji gorî daxwazê heval. Yek ser navê Meclisa Civaka Ermeniyan daman demê de ser navê Partiya Yekîtiya Ermeniyan û ser navê Meclisa Jin a Tevdemê ji me re hatine hemû di nav peyamên xwe de sersaxiyê ji bo malbatên şehîdan dixwaze û soza şopandina riya van şehîdan dide da ku heta jiyaneke azad li Sûriyeke demokratîk ku tê de hemû pêkhateyên Sûriyê tê de azad jiyan bikin. Hemû peyamên ku ji me re hatine vî rengî ne.